Slav binerên hêja em ji bajarê Amedê dîsa pêşberê we ne îrojî mêvanek esîz li gel me heye. Ew bi xwe bi taybet em dikarin bêjin berhemên Kurdî hem werdigerîne zimanên biyanê hem jî berhemên zimanên biyanî jî carna werdigerîne Kurdî. Ew bi xwe bi eslê xwe ji Mêrdînê ji navçeya Koserê ye. Ev demek dirêj li Ewropa dijî, li Almanya dijî birêz Hüseyin Düzenli gelmeye. Ji bo serdana em bêjin hem Bakur hem Başûr hatiye. Me jî xwest ku em mêvan kin di bernameyê xwe de bi xêratina te dikin destpêkî de. Gera te çawa derbas bû ewlî ya gerek Kurd bû lê pir wadedar bû cara ewil du dirêjayî li wir mam du şev û sê roja bû lê wek mînak min zaxo qet nedîtibû zaxo hevalek min wir hebû rê min da çûm hewlêrê mam bû mêvanê jan dost li wir rê min da ez çûm laleşa nûranî ez min tewaf kir yani gerekî xwe jî bûye biraz gerek pir wadedar belê. Baş e bi taybet ez dixwazim yani em ê behsa hinekî karê te bikin lê bes tu bi xwe bizîşkî jî ev demektir ji la diasporayê de jî. Ev nivîskarên me yên ku di sürgûnê de bi taybet ez dixwazim rewşa wan pişekî ji te bipirsim. Yani niha mesela em bêjin ji aliyê edebiyata Kurdî ve ew nivîskarên ku di sürgûnê de berhem afirandine. Yani çi em bêjin ku pêşketinekî di edebiyata Kurdî de kirin. Destpêkê de pêşketinek bêşik pêşketinek pir giring bû bi taybetî salê heşteyî de gava xunta leşkerî hat Tirkî û gelek nivîskar çûn Swêdê li Swêdê jî alîkarî werdigertin û gelek berhemê hêja derketin nivîskarî wek Mehmet Uzun li wir çêbûn. Bi demêr bi dirêjaya salar bêşik hinek ji wan em bêjin berhemê wan xurtir bûn hinek lawaztir bûn sürgûn fenomênekî neh hêsane tim hezkirina welat hesret heye hinek ji wan nivîskara jî karin wê hesret wê dûrbûna ji werê xwar bikin çavkanî ji bo berhemdariya xwe û hinek jî ji wan em bêjin diwestin me jî tişkêm zêde tişkî wisa belê. Baş. Pekî nêzîkatiya em bêjin welatên biyanî ji bo berhemên Kurdî çawa ye gelo? Berhemê Kurdî mixabin hîn jî pir lawazin ji ber ku wergerkê min li Swêdê bawer dikim van salê dawî pir kêm wergeriyan ser Swêdî li gel ku nivîskarê menê herî giring li wir dijîn jî li Almanî çend me bi xwe antolojîk çêkir romana Mehmet Uzun Siyabînê wergeran ser Almanî Baxtiyar Alî ve vê dema dawî berhemî wî wergeriyan ser Almanî hêdî hêdî Kurdî nas dikin lê ew naskirin ji alî wêjeyê de pir pisînor ji ber çalakiya wêjeyê kêm e û wergera Kurdî gelek caran behs kiriye wek alîkarî jêr lazim ji bo ji derveyê welat bi dorfireyî bê weşandin û kesê biyanî karibin wê bibînin û bixwînin heye dest pê kiriye lê pisînor e. Pekî ji aliyê em bêjin ku wejeya biyaniya yê Alman û wexta hûn ê Kurdî didin beramberê hevdû çi qasî ferq heye li gorî we? Yani ferqekî mezin heye yan hêdî hêdî em bêjin berhemên Kurdî jî pêş dikevin? Bêşik bi zimanê me û edebiyata me hemû piçekî di destpêkê de lê gelek nivîskarê me ku berhemê ku bikaribin bi berhemê Almana jî têkin pêşwaziyê jî derketine lê bi tevayî Almanî gelek sed sala dinivîsînin gelek nivîskarên wan çêbûne bawer dikim belkî me wan ne di berhev jî çêtir e em li gor xwe me destpêkî pêşter e û hêvîdarim hîn jî xurttir be. Baş pekî heta naçen berhem we wergerandiye zimanê Almanî? Hejmarek yani daneyekî yani sê berhem ji wergerandine ser Almanî û di roman ve kirine ji Almanî kirine Kurdî antolojîk mi derxistiye wekî din jî karê min berî gwez bibin pêşkêş anha psîkiyatrim psporê psîkiyatrî me hingî gelek cara wergera em bêjin zanistî jî dikir ji bo televizyona min kar kirî ji bo dadgeha min kar kirî di wergerê de yani tim têkilîk min hebû. Baş em te got tekîlî tekîliyên pekî nivîskarên em bêjin ew kesên ku li diaspora yani ji her çar parçeyê Kurdistanê gelek nivîskar hene tekîliya we çawa ye gelo?
دانستاندن هيا يعني هي اللي وجب سينور السويدي بيتر او تيكلي هبو صالح اشتيد صالح نوتيد از باوردكم اوجي لاواستر بولي كوملا كوان هيك كوملا نفسكاري كرد وش حرب چار پرچاجي كسيت هنا لألمانيا ان ولاتي دن اف ريخستن كلوتن وبنا كرد هي قال لك كردش ولاتي دولتي جودا تيت كاردكن وكيدن روج آوا قال لك كس هاتن كسي روج آوا هاتن بكرمانجي دن ويساندن وبتيبي لاتيني وش برلو موان هفدو ناس كتيك اليوم مو إيبا كوري با روج آوا يبيترش إذن هم سوران هم تيبي وانا من ناس ناكن تيكليك دور دجي هي باش دم زيدانينا مسلس قازم برساداوي نها برهمك يد دستي ودا هيا ورقر ورگر برهمک هب رومانک کسکی یکی نویسکار کی جوان گوش متیاتی ل آلمانیا برلین دیجی آیرنتی دیش مخواستبون به دست بیکر از ورگرینم بحثا باوی خوجی انا کار کرکی گوش سال هفتی ده هات بو آلمانیا مخابن در نوید مای کاروک جکی دیسلی وگر مزن زانم اما پشتیز بون بزش کولو حبکی عالی و او بسكريك جاي از بورم يعني نفسكارن الباكور مثلا دبينن يعني تنين كارن ام بجن دبارا خو سر نفسكاري بكن دياسبورا يجي وساي فيرانكي كاري كيدندكن وساي تم وساي وخباتي ما عالی کاری بدی بدی بورسا هي بدی عالی کاری ورگر هي بي او انا باوردكم بلكي دستلات داريا كردستاني كارب في كاري رابه ومهيفي دكيجي رابه بنارن باش قالك سباستكم ببشتاريا وام كي خوش بن بهاتنا ويا از تركي خوش بو بتم جنابه مراخ ذكر وانا هم ويرو في وسيله هفدو ناس كزي بردل شادم زور سپاس سرکفتن بیشن جباجاری آمده ام لپشبری و بون نویسکار ام بیشن ورگر کار ام کارم بیشن بريس حسين دوزين بمرابو جاري كيدي اجا عمل كودري بن و كيجان ام جن نویسکاریا جروشن بیرمه بميوان ام ده پیش روجي